Endama Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Foza Yûsif tevlî bernameyeke taybet a kanala me bû û rojevên girêdayî Sûriyê bi giştî û bandorên wê nirxand. Foza Yûsif anî ziman ku sîstema demokratîk dermanê hemû pirsgirêkên Sûriyê ye. Heman demê behsa giringiya rola Yekîneyên Parastina Jin YPJ kir û got, Divê YPJ bibe nimûne ji bo deverên din yên Sûriyê. Dibê ez Sûrî me ama te te sermê didihêle. Dibê ez Sûrî me te qebûl nake. Ew çawa bibe? Ji bo ne navendîtî yanî mijarekî sereke ji bo tevayî Sûriya ne tenê ji bo herêma me. Ez dixwazim bi kurtî tu behsa vê mijarê bikî ji ber ku gelek xalên din hene. YPJ çawa hatî nîqaşkirin di nava vê sîstemê de û hûn ji bo wê çi dibêjin yanî pêşniyara we ji bo YPJ'ê çi? Yanî pêşniyariya me net e. YPJ wekî hêzekî xweser di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî wê xwe rêxistin bike. Ji ber ku ti hêzekî jinî li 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 Şamê yan jî li yanî yan jî em bêjin li Sûrî wekî din ku YPJ û ew entegre bibin nîne. Hêza yekane ya jin li vê derê ye. Ji bo wê jî pêwîst e xweseriya xwe biparêze û pêwîst e hebûna xwe biparêze. Wek cografîk jî halê hazir li vir e lê E yanî nerîna me em dibêjin gerekî jin di di artêşa Sûriya ya pêşerojê de pêwîst e hebûna jin li deverê din jî hebe. Yanî em dibêjin yekîneyên jin gerekî li deverê din yê Sûrî jî bên. Yanî YPJ bibe nimûne. Bibe nimûne ji bo deverên din ê Sûrî jî. Yanî daxwaza me ev e. Lê halê hazir yanî wek gava yekemîn em dibêjin xweseriya xwe biparêze û cografîk olarak jî yanî aliyê cografî jî li vê derê xwe wê xwe bi cî bike. Ez niha behsa mijarekî bikim lê di nav de hindek xal hene bi rastî. Ji xwe ev danûstandinên ku niha em behsa wan dikin piştî hilweşîna rejîma Be'sê dest pê kir û va bêhtirî salekê di ser re derbas bû. Di nava vê salê de bûyerên li perava Sûrî çêbûn yanî pêla komkujiya a yekem li Siwêda jî pêleke komkujiya çêbû. We dît çi guhertin di Sûrî de hatin kirin yanî çi çêbû, çi guhertin, çi gav hatin avêtin û vê bandor çawa li ser hemî aliyên Sûrî kir yanî çi bandor li ser eger danûstandin be yan jî gavên hêviyê yên piştî hilweşîna rejîma Be's? Na bêguman yanî tevayî Sûrî ew bûn kêfxweş bûn ku yanî rejîm rejîma Be's ew rejîma ya paşverû hilweşiya rejîmekî diktator bû. Ji bo jî her kes kêfxweş bû ku ev rejîm hilweşiya. Lê bedîl çi? Niha pirsa di serê her kesî de ev e yanî. Bedîl çiqas demokratîk e? Bedîl çiqas azadîxwaz e? Bedîl çiqas e mafê jina diparêze? Bedîl çiqas e nasnameyê yê heyî Sûrî hembêz dike? Niha van pirsana hemû bê bersîv in. Kongra Netewî ya çêbû, Kongra Diyaloga Netewî ev ya baş pêşwazî neke yanî ev negirt ber çav. Ev rastî hikûmeta ku hat avakirin veya negirt ber çav. Ji bo jî ez karim veya bibêjim yanî yek destpêkê hêvî çêkir yanî ev guhertina çêbû hêviyek mezin çêkir. Lê ev hêvî li gor nerîna min bi demê re lawaz bû heta şikest bi bûyerê Sahil û bûyerê Swêda re. Hêviya yanî ku em Sûriyekî pir yanî demokratîk, Sûriyekî pirreng yanî.